Yanî em supasiya hikûmeta xwe dikeyn û texsîr nekiriye. Yanî ev nûke ev ev proje a nûke vekirî vê dirkê. Yanî ev xwe heker xêr ew dî şerîke xêr ew dî çêkir ba Wextê berê hikûmetê dixwar ew dî bi salan bû. Ev bi du heyvûnî va tiştekî wisa xilas kir. Yanî me ev sir'a û ev ewîdiya me nedîte çi erda. Yanî şerîkê me vê gofke û hikûmeta me gelek şûrê di başê diketin û tiştê di ecêbê diketin. Çeşya xizmeta biket xwe li ev. Gelek gelek gelek. Ba berê bîra tê din divê ev şarê binî tarîn bûn xir wekî tarîna wayê de bû em neşin lê derbas bîn. Vê gofke elhamdulillah em gelekî mirtahîn û şûlekî gelekî canê dikin. Proje hemî xilas nabin yê dikirîn. Dikin hêşto jî dikin bes poedmon jî. Bes spasiya we hikûmetê jî dikin ya muhafizê dikin. Duhî vekir jî duhî muhafiz pot ev şare'a vekirin û dest xweşê li we xira dikin. Ev şare'ayê çêkirî bû me şare'eke projekê gelekê mezin e. Hêtî jî heye çêkîn eynen hêtî de jî gelek in. Bes poedmon jî gelek in navêrê jî. Bes pêtiviye jî lazim e hesab danin vî şare'î. Şikeve hesab ke xet serî e. Em spasiya hikûmeta xwe dikin ku hikûmeta me ev şara gelek me baş çêkir. Bareke havînê toz bû. Wextê bo baran jî baran tatin gelek bi herî. Me çi xweşî nebû vê heriyê. Xwedê me mifayekê mezin lê girtî çimku mifayê me yek jê ew gelek bû toz. Havînê gelek toz dat û wextê bo baran jî gelek bûne herî. Em spasiya hikûmeta xwe dikin ku hikûmeta me ev şerê me gelek lo çêkîn. Ev şerê me gelek lo çêkîn. Em gelekî mirtah bîn. Xwedê dixwaziya me ma ev şahê me xira çêkin ne şahê me tenê me divê şahê Kurdistanê hemî çêkin. Hetî pê çêbîtin hikûmeta me em sipasiya hikûmeta xwe dikeyn.